Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Gelî birayê Müslüman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wîladeta xwe bi roja bi rojiya roja dişembê tenê pîroz kiriye. Roja dişembê gotine ya Resulallah tu rojî digirî? Gotiye di vê rojê di vê rojê de ez hatime dünyayê û di vê rojê de jî Quran nazilî ser min bûye. Ji bo wî qasiye rojî digirim. Ancak xeyj rojiyê Peyamber di heyata xwe de mewlûda xwe tebrîk nekiriye û ji sehabiya re jî negotiye tebrîk bikin. Li gorî Muftiyê Diyarê Misrê Muhammed Bexît Bixît di sala 1271 de hatiye dinyayê, 1354 de jî wefat kiriye. Alimekî zeh mezin bûye. Navê kitabê wî El Fetawa. Di wê kitaba xwe de wiha dibêje. Ewwelê emelê mewlûda pêxember peyda kirine xulefayê Fatimiya peyda kirine. El Muizzu li Dînillah El Fatimî di sala 362 hicretê de hatiye Misir îşxal kiriye. Di wê salê de şeş mewlûd tebrîk kirine. Bi ihtişamekî mezin qîmet daye we. Yek jê roja wîladeta xwe. Yek jê jî roja wîladeta pêxember, roja wîladeta Îmamê Elî, roja wîladeta Fatîmetû Zehra, roja wîladeta Îmamê Hesen, roja wîladeta Îmamê Huseyn. Ev şeş mewlûd tebrîk kirine. Fatimiye û dewam kiriye. Di wextê hinek wexta de hatiye iptalkirin lekin dîse dewam hatiye kirin. Heta ku Fatimî dewleta we hebûye mewlûdê ev her şeş mewlûd hatine tebrîkkirin di nava we de. Dewleta Fatimiye el-Abdu billah Wextê bûye xelîfe, di wextê wî de tarîxa 567 hicretê de dewleta Fatimiye xilas bûye. Ancak heta wê tarîxê ehlê sünnet û cemaetê mewlûda pêxember tebrîk nekirine. Îmamê Suyutî dibêje ewwelê Mewlûda Pêxember ku pîroz kiriye, ihtişamekî zeh mezin Mewlûda Pêxember tebrîk kiriye. Tabi ev ehlê cem ehlê sunnetê. El Melik el Muzaffer meznê Îrbîla Iraqê bûye. Heta xweha Selahaddîn Eyûbî li balê bûye. Miftiyê Misrê dibêje Melik Muzaffer piştî wefata bavê xwe Zeynuddîn bûye walî. Tarîxa wîladeta wî 563 hicretê bûye. Yani demek beriya ku Fatimî dewleta Fatimiya xilas bibe bi bi çar sal bûye xelîfe. Ancak salê piçûk bûye. 14 salî bûye bûye walî. Zamanekî derbas nebûye yanî demek piştî ku Fatimî dewleta wa çûye Ehlê sünnetê ji we etkilenmiş bûne. Rabûne wa jî yani ilk ku tebrîk kirine ev Melik el Muzaffer bûye. Tarîxa ku bûye xelîfe 563 bûye. Nêzîkî 600 hicretê de li ba ehlê sinet û cemaetê hêlû mewlûda pêxember tebrîk bûye. Me fêm kir ev îcmaa ulema di vir de heye. Heta ev alimê ku mewlûda pêxember tebrîk kirina mewlûda îhtîfala mewlûda pêxember dibe bid'ekî seyîe ye jî û evê ku dibe bid'ekî hesene ye jî. Hemî tev muttefiq in heta 362 ê hicretê mewlûda pêxember nehatiye tebrîk kirin. Mesela Îmamê Sexawî, Îmamê Suyûtî, Îbnu Hecerê Heytemî, Îbnu Hecerê Esqelanî, Hafizê Iraqî, Îbnul Abidîn, Şêx Heseneyn Mexlûf, Îbnu Teymiye, Îmamê Şatibî, yanî çiqas alimê tabi'ê yê ku emelê mewlûdê qebûl nakin jî yê ku emelê mewlûdê qebûl dikin jî te mutefiqin ku heta 360 hicretê mewlûda pêxember tebrîk nebûye. Lakin ev Ertoşî Mewlûdek çêkiriye, bi vê mewlûda xwe mîllet gerçekten mest kiriye. Mewlûda wî tesîrekî mezin daye ser vî milletê me. Lê hinekî derheqî mewlûda wî de hinek beyt me gotine. Ehmedê Ertoşî edîbê mezin bi kurdî mewlûd çê dikir xoşwezin. Eva tam 500 sal e mewlûd heye, ji bo te mewlûdan ew tam umde ye. Ew îro binhîşam siyera me ye, Ew piştî Quranê Buxariya me ye. Ev mewzû li her der ba her kes heye, mizgeft û medaris ji wê tişe ye. Dema ku masûmek Quran hîn bibê, lazim e mewlûdê ji dil zanibê. Mu'minê dawetê li dar ku bidê, lazim e ji mewlûdê tawîz qet nedê. Xwendina mewlûdê bû tiştek mezin. Gerek wê bixwênin tevê mêr û jin. Mela ku mewlûdê xwe ji ez ber mekî, ew ê qet li gund de tam îskan mekî. Eger ku di meclis dawet dawetek şîrîn bê xwendin temamê kelamê mubîn, welakin ku mewlûd tê xwendin mebê, meqsûda xelqê me wê hasil mebê. Bi eksê ku mewlûd tevxwendin bibe, ji Quran ayetek tîlawet mebe, wê bêjin temam e hev tebrîk bikin, ew ê mewlûdxanan ta memnûn bikin. Mewlûda Ertoşî bûye tam bela, tevê milletê Kurd pêbûn mubtela. Ji wê têne xwendin ebiyatê qelîl, xêrê wan xiyal in qissetê elîl. Ew fasla ewel û duwem bid'e ne. Yani fasla ewel behsa fadîleta pêxember bi temametî û fasla didî jî di dua jî ku dibê girtiye qebda ji nûra xwe Xweda gote wî kûnî hebîbî Ehmeda ew fasl jî faslene bid'e ne. Tiştê di zarfê wan de kizbin gune ne. Gelek mewlûdxan li vir îftîra dikin. Li Ehmed warisan bêbextî dikin. Ehmedê Ertoşî ew safê feqîr. Yani gerçekten gunehê mirov pê tê. İnsanekî saf bûye û zehf jî feqîrê ji hedîs û tarîxê bûye. Heya wî ji tarîx û hedîsa pêxember tune bûye. Xwe cahil dike ew dibê tam heqîr. Xwe cahil dike. Gava heqaretê li pêxember dikê, li sehabiyê wî dikê, heqaretê li xwe dikê. Xeyj wî jî dibêje Muhammed çêbû ji nûr Xweda. Mexlûqê maîn tev ji wî bûn cuda. Efendim Muhammed ji qebdek nûra Xweda çêbû, ev tiştê dî hemî ji nûra Muhammed çêbûn. Ev hemî ast û faslê va tişta tinin. Hemî hadîsê ku senedekî qewî ji ware tune. Dawa Ehmed Nûr e qet şubhe tune. Rast e dawa Muhammed Nûr e, Muhammed beşer e şekka me tune. Bi nessa Qur'anê sarîh sabit e. Qul innema ene beşerun mislukum. Bêje bê ez beşerekî weke we me ya Muhammed. Ji we re bêje. Bi nasa Quranê Muhammed beşer e. Tarîxa wîlade jêre qanit e. Bi nasa Quranê sarîh sabit e. Tarîxa wîlade jêre qanit e. Wîladeta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew jî delîlek e ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bavî Abdullah ye, diyayî Amîne ye, kalî Abdulmuttalib e, li Mekka Mukerrem çêbûye. Yetîm hatiye dinyayê. Yani ev hemî qarit in ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem beşer e. Ne ji nûra Xweda ye. Qisseta toba Ademo bi temam di mewlûda wî de efendim dibê toba Adem sebebe wî ku nivîs dît nivîsiye La ilahe illallah li ber saqê erş nivîsiye. Wî digotiye tu bi heqê wî navê Muhammed ke tu me efû bike. Di mewlûda xwe de dibêje lekin فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم أو كلمات كوش ربي خواستاندية جي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إيكو بنا سبب عفو أو يف كلمنا Hikaya Cubbe'ê Yehya ew di Şam, Qisseta Toba Ademo bi temam Hikaya Cubbe'ê Yehya ew di Şam, Behsa Cubbe'ê Yehya aleyhisselam di Şamê de tê kirin tê de. Hicûma Cuhûwan li Ebdullah kirin, ew jî qisset derbas dibe. Qisseta ku sed jin ji kerba mirin dibe wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bavî bi Amîne re Abdullah bi Amîne re zewac kiriye hingî sed jin qîz ji ehlê Mekkeyê dibê ji kerba mirine. Hemî hîkaye ne. Behsa Hewa Meryem Asiye Behsa Hewa Meryem Sara Asiye Waqidî muerrix jêre rawî ye. Tey dibê wextê pêxember hatiye dinyayê çar jin hatin ji ruknê menzelê. Ew kîbûn Hewa û Sara Asiya ya li pêş min Meryema Îmran yew dibêjê di mewlûdê de dibêjê esil ew di mewlûda Îbn Hecerê Heytemî de jî derbas dibe. Lakin yê ku ev qisset riwayet kiriye Waqidî muerrix e. Xwediyê Fethuşşamê. Ancak li Mîzan Î'tîdal tu qenc meyzeke kitêba Hafiz Zehebî Mîzan el-Î'tîdal kitêba Cerh û Te'dîlê ye. Dibê tu qenc meyzeke cerha Waqidî tu taze fehm bike. Waqidî ka kî ye? Çiqa însanekî mecrûh e? Heta qadî jî bûye. Beriya Îmamê Şafî we jî bûye. Lakin tu kesî ji alimê hedîsê rîwayet jê nekirine. Çunku ba hemiya mecrûh însanek e. Gelek tişt xiyal in hatin hatin yazkirin, tebê mesnedin hatine qeydkirin, di sîret sehîh de tine behsa wan, di mewahîb ledunî diçê hîn ji wan. Yanî di mewahîb leduniya Qestelanî de hinek ji va tişta derbas dibin, lekin hemî bê kok in, hemî bê sened in. Yek ji va tiştê ku fazla tuhafa mirov çê hadîsa dibêje ser navê pêxember, ser navê her çar xelîfe Hesenê Basrî wa hadîsa tênin lekin ne sened e û ne ne jî qeyd e. Mesela îftîrakî ha pêxember dike. Ha teyît me got bi îtîfaqa tevê ulema tarîxa mewlûdê heta 362 hicretê mewlûda pêxember di alema İslamê de nehatiye tebrîk kirin. Ancak ev însanê ha xilafa icma'ê Hukm dikê dibêje, Her kesê guhdarê mewlûda nebî, dergehê mîzgîniyan dê lê vebî. Got wî pêxemberê alî sifat, Mewlûda min her kesê mezin biket, ez şefî'ê wî me roja mehşerê dê vexwit ew tasik ava Kewserê. Gerçekten gava wezin bê, Însan dikeve bin etîka wî de û gava îlm jî tune bê, heya mirov ji tarîxê jî tune bê. Yê ku bêje jî navî şêx bê, Şêx Ehmedê Betî. Hingî miletê me jî ne mumeyyiz e. Îlmekî wî xerîz tune ye. Ku bêjî ev muxalifê tarîxê ye, ev muxalifê îcmaa ulemayê îslamê ye, îhtiraz jî tune ye û yê eynî wisa dibêje, Bi gotî wî pêxemberê alî sifet, ew pêxemberê ku sifet wî zeh mezin e, wî gotiye, Mewlûda min her kesî mezin bike. Sankî mewlûd hebûye û pêxember gotiye, kî mewlûda min qedr û qîmetê bidiyê, ez şefî'ê wî me roja mehşerê. Dê vexwit ew tasika ava Kewserê. Ew ê tasika ava Kewserê ji destê min vexwê. Di tarîxê de çêbûye ku feqîr û fuqara ji bo yî ve gotinê ha gerçekten gayê xwe yî cot gurandine ji bo ku bigine vê xêre ha. Peyre jî dibêje serfê mewlûda me yek dîrhem fere. Yek dîrhemekî tenê ku di ber mewlûda me de bê xerckirin. Hemberê yek guhê zêrê ehmer e. Hemberê çiyak zêrê sor e. Yanî çiyak zêrê sorê yekî heye û yê jî dîrhemekî wî heye. Bi fî sebîlillah bibexşî ber feqîr. Ew însanê ku çiyak zêrê wî sorê sor heye fî sebîlillah li feqîr û fuqara da atmîş dike. Û yek jê jî ew ê dî sadece dîrhemekî wê heye wî li mewlûda pêxember xerc dike. Dibê ew dîrhem ferê wî beramberê di xêrê de beramberê çiyayê çiyayê zêrî ku li feqîr û fuqara fî sebîlillah di hem jî fî sebîlillah gava fî sebîlillah bê xêrek bi 700 ye. Tê qedrê mewlûdê bizanin hûn kebîr. Gotiye zehf qîmet û değerê bidine mewlûda pêxember. Wextê ku fırsat hebane û istek hebê em ê va xurafê mewlûda vatî û va îftirayê ku li Îbn Hecerê Heytemî hatine kirin, em ê tev ji birayê xwe yê Misliman re em ê îsbat bikin û em ê bere miletê me di va meclisa de, di va daweta de bere miletê me li pêxemberê xwe îftira neke. Zaten me dawa wî daye nav dest û piya. Em wî nedine dest nav dest û piya. Rebbê îzzetê quwetê bidê me. Rebbê îzzetê me ji heq û heqîqetê me dûr neke. Me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Rebbê îzzetê melayê me xelqê me teva şiyar bike. Wa axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Rebbê îzzetê ji we teva razî bê û hûn siparî Xwedê bin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.